Em dîsa behsa Îsraîl û Sûriyê bikin, ji xwe rageşiya di navbera artêşa Îsraîlê û şêniyên bajarokê Xan Ernebe li gundewarên Qenaytrayê dewam dikin. Ji ber ku hêzên Îsraîlê derbasî wê deverê bûbûn, hindek ji wê derê girtibûn, nerazîbûneke mezin li hemberî artêşa Îsraîlê çêbûbû. Evê aloziyê piştî gulebaran û birîndarkirina du kesan li Xan Erneba ya Quneyterayê derket. Her wekî artêşa Îsraîlê bombeyên dûmanê yên giran avêtin welatiyan. Bi dîmen gulebarana li ser sivîlayên bajarokê Xan Erneba hat bibelgekirin û li nava medya dijîtal hat belavkirin. إصابات اثنين على مدخل بلدة خان قري من العدو الصهيوني إصابات اثنين إطلاق نار مباشر على العدو من العدو الله أكبر هذول كلاب هذول اثنين إصابات اثنين بجريهم بالصدر الله أكبر.